Nakê nexweş got bîzin evê kolon gelek êşê kolon hene. Dixwazim bêjin kolon çi nexweşiyê bi giştî hene û ev êşa hene kevaya mêjî çi bandora ser nexweş heye. Niha me nexweşiyê kolon gelek nexweşî hene li kolon dixwin. Destpêka wê ya sereke kolon esabî ye. Ev nisba herî zêde kolon esabî ye. Û nexweşîn dî hene jî li kolon dixwin em ê bêjin îltîhabatê kolon ê muzmin. Gelek ew jî gelek enwaê wan hene. Û penceşêra kolon, waram li kolon bi şekil am. Ev her sê ne ev weke bêjê enawîn erîda min dibêjin û di bin ware gelek nexweşî hene. Heta ev nexweşî xwe tê dibêjin de kolon mir e bi giştî ev nexweşî hingî belav di dinyayê de bi navê ev nexweşî xwe tê de kolon mir e. Tu ev nake ev kolon çi kolon reşê du heta ev nexweşî navê nake kirina nexweşiya kolon ya mêjî yan ya esebî. Niha danûstandineke şaş çêbe neqeba mejî de û neqeba kolon de heta navê bûye kolon esebî ew ya mejî ye em dibêjin bi kurdî. Fe weke da ev danûstane ha erad in çêdibin ser kolon û ev eradê ha weke bijê me navê kiriye mutelazîme. Erad muzmin in yanî bi mirov re dimînin heta hetayê weke dibêjî. Çareseriya ji bo re me bîn çareserîke weke bijê xitwe bi xitwe yanî. Bes te anî ser ziman te got mutelazîme ya bi îngilîzî dibêjin sîndrom. Ew çi nebera vê û nexweşiyê de wek erebî dijin çi nebera merad ew mutelazime ew tenazur yani nexweşî yan sîndrom çi nebera du cudahî heye. Mutelazimê ew nexweşiya ya mizmin e ya ku rehetiya wê nîne. Em navê dikin mutelazimê û gelek arad bi hev re tên navê dibê mutelazimê. Fe ji xeynî kolon asabî gelek mutelazimat hene tib de yek ji wa kolon asabî ye. Tu niha binakî kolon binakî xwedê nexweşî bikir çi de çi sedemê nakê ne ya nexweşiya ya kolon ya mêjî. Sedemeyê gelek in ha sedemeke sabit nîne ew hemû ferediyat in weke dibêjê dibêjin gelek ewamil hene weke dibêjê got hine hevdû ev nexweşiye ha derdikeve cem nexweş. Weke dibîm ya yekemî mîrasî ye bi rastî gor xibreta me. Mîrasî gelek dora xwe dilîzê ku bavik û dayikek bi war hebe meselen ev nexweşî dibînê îhtîmal zêde cem zaroka wa derkeve.